Lê temaşevanê ja bêguman yasaya hilbijartinên bi taybetî civatên parêzgehan ku li 2019 civatên parêzgehan bêguman hatine rawestandin karên wan şûna civatên parêzgehan parlamentarên van parêzgehan çavdêriya karûbarên parêzgehên xwe dikin. Berhal her hilbijartinek li Iraqê bête kirin tiviya yasa bête tedîlkirin bête serrastkirin. Bêguman bi dilê hind aliyan e û bi dilê hind aliyan nîne. Gelo ev serrastkirina vî yasayê jî û karvedanên cadê çawa tê dîtin? Birêz Xazî Lamî, çavdêrê siyasî li Bexda, bi rêya Skypeê digel me ye. Birêz Xazî dema te baş be. Êdî gelo ev xwenîşandan anka daxwazkirina xwenîşandanan li hember serrastkirina yasaya hilbijartinan, tu dibînî wê xwenîşandaneke bi bandor be karîgeriyê çê bike ku sibê civîna parlemanî neyête encamdan? Xwedê mezin û dilovan silav ji bo te û ji bo temaşevanên Kurdistan 24. Di rastiyê de ku ez dikarim bêjim pirsa hilbijartina û redkirina yasaya Sant Lîgo Wek hûn dizanin ev hemû jî amaje ne ku ku liv û tevgereke xelkê Iraqê heye ji bo guhartina mekanîzma hilbijartina li nava Iraqê. Me berî niha jî li gelek ciha gotiye ku divê bi rastî lêvegerek hebe ji bo lêveger li wan hilbijartinan bên kirin ku Kanî tiştên wan tiştên erênî çi ne yan jî yên nerênî çi ne yên van hilbijartinan hemû têbînîn jî bêne nivîsandin hemû pirsgirêk jî bêne bone nivîsandin ji wek hûn dizanin bê çawa nakokî di navbera aliyên siyasî yên di nava parlemanê Iraqê de hene wek hûn dizanin hilbijartin bi rastî çi ye hilbijartin hilbijartin ji bo hilbijartina tişta herî baş tişta herî baş ku Meta xelkê Iraqê bike bi tevahî. Lê em têbîniya wê yekê dikin ku ku heta niha jî heman rû, heman nav, heman mekanîzm heta niha jî berdewam e li Iraqê. Belê birêz Xazî tu dizanî jî ke ew zorîneya niha di nava parlemanê Iraqê de ye, ew ê zorîneyê şerîet li xelkê wernegirtiye. Derencamê derketina Rewta Sedr bûye li parlemanê ku evan cihê wan vegirtiye niha piraniya siyasî pêk tînin. Kewata gel û derbaskirina viyasayî li gor berjewendiyê vê piraniya siyasî ku niha di nava parlemanî de bala dest e. Eger em behsê Sadr bikeyn û aliyên din wê razî bibin, wê cade berev kî ve biçît? Temaşeke birêz wek hûn dizanin têbîniyek gelekî heye ku partiyên partiyên niha nava parleman de ji bîr kirine bi rastî şepêla Sedr tu di wê baweriyê de ku şepêla Sedr meydana siyasî vala kiriye na Ez dikarim bêjim şepêla Sedr niha çavdêriyê dike, çavdêriya wan mekanîzman dike, wan rêkaran dike ku partiyên di nava parlemana Iraqê de dikin bi rastî. Ev yek çavdêriya şepêla Sedr ji bo van rêkaran di baweriya min de ku ez bêjim wê bi bandor be bi rastî ji ber ku şepêla Sedr cade di destî wî de ye ev yek jî bandora wê heye ev cemawer cemawerekî gelekî mezin e ev cemawer jî beşek in ji wê mekanîzma hilbijartinan bi rastî. Heger cemawer nebe wê hilbijartin çawa bê kirin? Heger cemawer vê yekê red bikin, vê mekanîzmê re bikin û her wiha li gel wê yekê ji riştbûna hind alî û kutleyan jî li ser vê yasayê wek hûn dizanin wek te got jî çepêla Sedr hejmara kursiyê wê gelekî zêde ne. Rast e Dest ji nava parleman berda lê dest ji çavdêriyê bernedaye çavdêriya karê parleman û çavdêriya meydana siyasî li Iraqê wek win dibînin parleman salekê rawestiya hikûmet salekê pêk nehat bi rastî ev saleya pêwist bû ev salaya çi ba wekû zengilekê agahdarkirinê ba ji bo hemû aliyên siyasî ji bo ku mekanîzmên nû afirandibana ew mekanîzmana ne wekû mekanîzmên berê ku beriya niha ew mekanîzmên ku hêzên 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 niştîmanperwerî red dikin bi rastî. Tu zanî birêz Xazî komeke yasayan hene van yasaya rehenda niştîmanî heye. Pêwîstî bi komdengiya giştî li ser heye. Helbet dibe gelo biyate ku ev yasaya jî bi piraniya anku bi zorîneya di nava parlemanî de bihête derbaskirin û bêyî ku aliyên din serincan bête li ber çav girtin heke em behsê Rewta Sedir jî bikin. Heger bi vî awayî sibeyî ev yasaya derbas be, dî nate wê karvedan çawa bin, wê rewş berev kî ve biçît? Min hêvî dikir ku hêzên siyasî yên Iraqê dema ku heta saet çarê êva çarê sibehê ma û ji bo civîna parleman de min hêvî dikir ku ku careke din jî heman demê maba ji bo ji bo budceya Iraqê ji bo proje yasaya budceya Iraqê maba dema ku em ji war dibêjin Berjewendî berjewendiyên wan di hin yasayan de hebe bi rastî heta saet demjimêrên sibehê dimînin bi rastî lê dema ku ew yasayên ne di berjewendiya wan de be guh lê nakin bi rastî yek ji wan yasayan ew jî yasa proje yasaya budçeyê jî ku hemû xelkê Iraqê li çav li hêviya wê ye ji bo ku ji ber ku girêdayî Girêdayî qûtê wan yê rojane ye bi rastî. Ev yek jî bi rastî cihê pirsyarê ye li cem wan. Ez di wê bawerê de me ku wê lîstikeke siyasî hebe ji bo ji bo razîkirina razîkirina hin aliyan. Yasaya Santligo ez karim bibêjim 1910an hatiye afirandin. Lê heta niha jî çawa niha em 2023 de ne em ê careke din vegerin. Ev çend sal derbas bûne. Nayê bi rastî ev yek nayê qebûlkirin. Nayê qebûlkirin em vegerin yasayeke kevin demserçûyî expire ev yek nayê kirin. Divê yasayek yasayek were derxistin. Ev yasa jî Gelek şêwazên hukmî hatine taqîkirin, kesê şan serketî nebûne bi awayekî baş îdare kirine Iraqê. Li paşayetî, li komarî, niha li parlemanî. Heger em behsê yasaya hilbijartinan jî bikin, her hilbijartineke tête kirin yasayî bû tête darêtin. Kewata Iraq di vê rewşê de gel wê berev kî ve biçe? Wê bibe welatekî binecî, seqamgîr, pêşketî, hilbijartineke paqij tê de bête encamdan? يعني شوف الاطلاع واستخلاص Li gor li gor encamên encamên erênî bi rastî jî ew dewletên ku dewletên cîranê Iraqê divê bi rastî em li tiştên wan yên erênî temaşe bikin bi rastî wek hûn dibînin hinekî azadî heye Li Iraqê dibêjin azadiya piştî sala 2030 divê hin rêkarên nû bêne girtin. Wekû te jî got Iraq di rewşeke gelekî xirab de derbas bû. Ez karim bêjim gelek gelek sîstem bi ser Iraqê ve derbas bûn parlemanî û gelek serokatî lê Iraq bi rastî rastî rewşeke gelekî xerab bû hebû. Ez şaştiyên îro şaşiyên îro tê kirin bi rastî şaşiyên gelekî mezin in bi rastî. Ev jî bandoreke nerînî li ser xelkê Iraqê heye. Divê divê bi rastî ew yek bê kirin hemû tiştên erênî li ber çav werin girtin. Lê niha dema niha çawa ye tiştên nerênî bi rastî zal e bi ser tiştên nerênî erênî li nava Iraqê. Wek hûn dibêjin ev daxuyaniyên daxuyaniyên van serkirdayetên li ser ragihandinê lê divê bi rastî xizmeta xelkê bibe divê rêz li lêz rêz li nerîna van xwepêşanderan bê kirin bi rastî ev xwepêşandan Ji bo redkirina van rêkarina lê mixabinî ve em dibînin hin aliyên siyasî yên Iraqê nahêlin ku ev xwepêşandan birêve biçin, hêşta heta niha jî rijd in ku bi kursiyê xwe ve girêdayî Belê ewa cihê serince ye heta pêkhatên din bi metirsî bû ser xwe dibînin sîstema parlemanî jî hatike polênkirin, qorixkirin bi aliyê zorîneya siyasî ku gelek caran di nava parlemanî de piraniya siyasî Lê dijî berjewendiyên din li gor berjewendiyên xwe bêguman proje yasayan derdikin, biryaran derdikin, her çi dixwazin bi serê xwe dikin. Vê jî gelek caran heta cade jî azirandiye. Kewata bi vî awayî îdarekirina rewşa Iraqê ji aliyê parlemanî jî ve gelo tu çawa dibînî? Wê xizmeta berjewendî binecihê vî welatî bike? Mixabin bi rastî siyaseta siyaseta heza partîtî bi rastî û berjewendiyên partîtî yên teng bi rastî zal e li ser li ser gelek kesayetî û partiyan ve ew ê ku di nava parlemana Iraqê de ne bi rastî pêwîst bû pêwîst bû wan partiyan xwe ji vê yekê rizgar bikiriba bi rastî ji berjewendiyên teng xwe rizgar kiriba ji bo ji ber ku ev yek wê wê rewşê gelekî zehmet bibe. Di niha de ez karim bêjim welatiyên Iraqê nema wek berê ne. Welatiyê Iraqê niha welatiyekî welatiyê Iraqê welatiyekî zîrek e her tiştî li derdora xwe dizane dizane pê ku çareserî li kwî de ye çareseriya vê rewşa niha li kwî de ye. Heger rewş Bi vî awayî berdewam bike, ez di wê bawerî de me ku xwepêşandanên gelekî mezin li nava Iraqê çêbibin, ew xwepêşandan, xwepêşandanên wê bandor bi bi rastî wê bihêle wê ev metirsî jî wê rê li ber vê metirsiyê bigire ew xwepêşandanane. Ev ev aliyên siyasî ku di nava parleman de ne bi rastî bi heza xwe Naxwazin dest ji karê siyasî berdin, naxwazin dest ji vî karî berdin lê em dibînin heta niha jî ew kesayetî bi kursiya xwe ve girêdayî ne, hemû karan jî dikin heta ku di nava prosesa siyasî li Iraqê de pêş Belê birêz Xazî Lamî çavdêrê siyasî li Bexda bi rêka Skypê digel me bû. Zor spas.